Silav û rêz temaşevanên hêja, jîngeha me ya îro Dêrik e. Dêrika Çiyayê Mazî, navçeya bajarê Mêrdînê. Em ê îro di nav baxçeyên Xabê de bigerin ka li baxçeyên Xabê çi çandinî tê kirin. Tenê zeytûn e an ji bilî zeytûnan jî heye. Jîngeh dest pê dike. Zeytînê ku bi destan bên jêkirin ji êşe çêtir e ne wisa? Na derve. Ev xirxalî ye navê zeytînê? Zeytînê xirxalî nivana. Peki ev taybetmendiye ku salekî zeytûn zêde digire, salekî kêm digire. Ew li vir jî derbasdar e ew tişt ne wisa? Salkê zêde digire, salkê kêm digire. Ê ji xwe ewekî heye di nav xwezayê de. Mesela dara ku salekî bigire, salekî negire, ew dar zêde emir jî dike. Yanî bêtir darên ku emrên wan dirêj in bi wê rêbazê fêkî didin. Emrê zeytûnê pir in. Erê. Erê ji wî ye. Tedî tedî biîv her salê digire. Erê. Emrê wê tune. Emrê wê tune. Mişmiş wenî ye. Mişmiş wenî ye. Mesela rez jî. Qeresî wisa ye. Şiftelî wenî ne. Şiftelî ji xwe emrê wê tune. 5-6 sal e. Ê aliyê jor ji xwe ew bi silimê tê ew kirin bi nêrdewanê. Erê. Ê tabî gava meriv vî karî bike divê ew ê meriv jî hebin yanî şagirtê meriv jî hebin ne wisa? Mişag hebe gera yanî. Bê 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 qerebalixî bê kufret ev îş name. Ê çimkî ev bi awayekî hêsanî nayê kirin vî karî. Tabî zêde zeytûn, çandiniya zeytûnê li vir tê kirin. Belê. Karê me zeytûn e. Debara we ji xwe bi zeytûnê ye. Debara me zeytûn e. Cihê me jî zeytûn xweş tê. Axa me yî, hewa me yî. Taybetmendiyeke di jî heye ez bawer dikim zeytûna ku av zêde nexwe bêtir bi kalîte dibe. Zeytûn divê min bê av nehêle. Erê bê av divê nehêlî ema. Û nav nigê xwe de avê naxwaze. Erê yanî av zêde di ber de be bak kalîte nabe. Erê yanî çawa tiriya bejahiyê bêtir baş e li gor a çeman. Zeytûn jî wisa ye. Dara zeytûnê divê min bê av nehêle. Erê weke navnigê xwe naxwazin. Weke hespê ku dibêje zikê min têr ke tu heta karî me bibezîn. Ne wisa? Erê. Êje ev pela zeytûnê jî naweşe. Sala xwe de donzdeh meh heşîn e. Diweşe. Yani diweşe dema te. Dizî diweşe kes na nabînê yanî dar rût nabe. Na na yani dema meriv çandiniyê dike jê diçine di wê esnê de. Naweşe. Çunkî biweşe zirar didîne. Ew rêbaza şe pir tiştekî baş nîne ez bawer dikim. Şe? Erê. Zeytûnê dideribîne? Zirar dide darê jî. Dide darê jî û zeytûn jî asîd digire. Erê. Erê zeytûn dirbê dixwe. Evê ku evê ku bi darê ve reş dibin ew Diburin, digihîn, çawa dibi vana? Ewa bawer bike zelal dibi. Erê. Digêje. Di sor dibi şûn û dibihirin zêkî. Erê. Erê dibihiri diweşî bî. Reş dibe. Çend cûre zeytûn li Dêrkeyan in? Ez qas zanim de donzdeh cûre heye. Bawer bike Çeşîdê zeytûn pir in. Em çeşîdê wan dibêne. Erê. Çeşîdê zeytûn pir in. Le li Dêrikê çend çeşîd heye. Qursêkî heye, belotî heye, melqebatî heye, xirxalî heye, zoncik heye. Kejik du çeşîdê wan e. Kejikê gurover hene, kejikê dirêj hene. Kejik ez bawer dikim hindik tê çandin, zêde nayê firotin ê kejik. Zeytûna Nayê nayê hezkirin ez bawer dikim. Xirxalî pir tê. Ey xirxalî bila zeyta wî zêde yê kirine malê xwarinê berê berê bav û kalê me zeytûnê xirxalî zoncik qêmîş nedikirê bi xwarina. Erê erê. Berê zeytûn dibû zeyt. Ê gir dixwarin. Îja ê gir yaxa wî kêm e. Zeyta wî kêm e ama zeyta wî baş e. Erê. Zeytûna zeyta wî kêm, zeyta wî baş e. Dixwazim hinkî behsa ev aktîvîta ku li vir binê darê zeytûnan tê kirin bikim. Yekser binê daran ew ê dibe çadirekî tê raxistin wekî merhefekî jî be. Piştre jî ciyê ku destê meriv digiyê, meriv destan wisa hemî diçirpîne, diçine, dike ser çadirê û yên ku li jor bi jî hin ciyana ew ê dike bi şe wekî tirmixê bi jor de davişkê ew zêde zirar jî dide darê. Hin ciyan jî siliman çêdikin ji wisa textê dehlan û spîndaran filan çêdikin. Lê hin jî ew silimên ku taybet ji demir hatine çêkirin du alî ne. Ew bêtir bi ewle ne jî li gor ev ê ji dehlan tê çêkirin. Ez bi diyar kevim. Ê carine mesela heta li vir jî meriv dikare bi destan wisa biçine. Tabii bikevin erdê zirar nabîn lê gava bi şe meriv çinînê bike ew bêtir zirar dide guliyê darê jî dide zeytûnê jî. Ev dara ku ez niha li ser im zeytûnê xirxalî ne. Yên ku zêdetir li ber taştê tên xwarin, tên hezkirin ev zeytûn e. Taybetmendiyekî zeytûna Dêrika Çiyayê Mazî jî heye di dinyayê de bi nav û deng e. Li Londrayê wekî xelata zêrîn a yekemîn girtiye. Yanî di nav 400 450 ewê de welatan de. Heman demê de li Japonyayê jî dîsa xelata duyemîn girtiye. Ji ber wê jî zeytûna Dêrikê bi nav û deng e. Ji ber ku li vê derê bêtir ava vê derê zêde nine jî tedî dar lazim e bê avdan jî lê dara zeytûnê pir zî zêde bê avdan wekî gûzê nabe. Ji ber wê jî bi kalîte ye. Yanî hinkî. Nîv avî nîv bejahî em wisa bêjin. Lewra jî bi kalîte ye. Tabî meriv dema zeytûnê biçine lazim e kesên ku karkerî bikin lepikan bikin destê xwe eldîvenan. Ji ber wî jî ji ber ku zêde ew ê neke çimkî zeytûna ku hê bi darê ve ye tê çinîn pir tehl e. Lewra jî gava diçinin piştî ku Zeytûnê dişkînin bi şonikan, piştî wî dikine êvê ji xwe, dikine kondoyan û 5-6 carana ava wî diguherînin ji ber ku ew tehliya wê biçe çunkî pir tehl e. Wisan. Tabii dara zeytûnê taybetmendiyekî wê jî heye. Ez wisan inkî cî bidime xwe. Di nav xwezayê de gelek darê temendirêj hene wekî dara çinarê dareke pir emir dike. Êca dara zeytûnê jî yanî bi qasî 300-400 salê heta zêdetir jî emir dikin. Lê taybetmendiyekî heye mesela em bêjin tu gava darê nû deynî ew dar di qasî deh salan de êdî mêwe dide, fêkî dide, zeytûn digire. Hetanî 35-40 salî jî ew dar ew ê xwe zêde dike yanî ew dahatûyê zêde dike. Piştî 35-40 salî şûnda zî êca ew dikeve. Dahatûya wê bere bere dikeve hetanî sed salî divê dîsa jî ew nûjen bê nûjenkirin dara zeytûnê. Ekî bidînin mesela dara hevirsê çawan ew ê nabe ev jî pelê wê merim gava jê dike zî naweşe lê ew ji ber xwe ve ew ê dibe pel diweşîne. Yanî lazim e meriv di derbarê her Tiştê ku di nav xwezayê de bi destê însanan tê çandin, lazim e meriv nas bike, binase, temas bike. Ew zeytûn çawa tê çandin, ew zeytûn bi çawayî tê çêkirin, bi çawayî tê ser wê sifreya me divê em pê bizanibin. Lewra jî zor û zehmetiya van karana jî heye. Tabî însanê ku li vir vê kedê nîşan dide jî Em wekî welatî, wekî Kurdistanî em deyndarê van kesan in ji ber ku ev çanda qedîm, çanda bav û kalan li vir tê domandin. Abla tele hinkî tu ji me re behs bike. Qey gere ez hemî behs bikim. Erê tu behs Hinkî tu behs bike. Niha tu çi dikî? Ji min re hinkî behs bike. Ez kaşikê dikim. Û dibêje kaşik jê re? Erê em jê dibin kaşik. Wa me de ser radêxin. Piştî Piştî em kaşik dikin şûn de em ê de ser radê dixin. Erê. Û ser radê şûn de em dipîvin û em dikutin ji miştiriya re. Erê gava ku dikutin şonik dikin ne wisa? Erê em şonik dikin. Piştî şonik êdî win ew ê dikin dikin avê. Em dixin avê, dikin me tere şêrîn dikin û dem xwê dikin û hiltînin. Em siparîşe didin. Erê. Çawan li ewê we kesê ku ji we bistînin diyar in yan mişteriyê we? Na mişteriyê me ye. Yani mişteriyê we belî ne kî ne ne wisa? Erê mişteriyê me belî ne. Yani hinekî dinê bêr orçekekê deyî nav re bê bixwazin. Ew ne tê de wekî dinê em mişteriyê xwe re serrast dikin. Erê. Evê çalakiya ku niha û dikin di genim de dibêjin em genim Evet, hel diçinin. Erê. Dema ew kevirê nav genim û filan derdixin ya. Erê, temîz dikin. Temîz gava dikin, wî dibêje helçinîn, êca ji vîya re wî dibêje te got çi? Kaşik. Kaşik. Tê ecêb. Ez diçekim. He? Em kaşik erê. Yani be kaşik em nizanin. Erê wala kaşik be em bila kaşik. Eca van evê hûrê getkeve binî. Evana jî wekî din li ew ê seradê dixin li bêjingê. Hinek wer dikin em wer nakin zeyta min tune ez dikim zeyt. Heyf e. He ev ê binî dikî zeyt ji xwe. Erê ez qêmîş vana nakim. Çima çima ev ê Zeyta vana zêde ye. Xelk davêje vana. Vana dikin dikutin wan jî ayrî dixwin. He. Îcarê kêm in wana hepkî. Fiyeta wan jî kêmî vana ye. Îcar ez wana qêmîş nakim bera ser zeytê didin. Pir germ la. Evaya pir ev pir kevin e ne wisa? Va pir kevin. He? Xwedê zane viya belkî ji kalê te jî maye ji te re. Erê va kevin e. Evaya jî ew ê ne wisa çap e welçek e. Nîv welçek e wina? Erê. Eva nîv welçek e vay serad e. Serada me pir kevin e. Valla ew jî kevin e rast e. Ji vay re dibêje tar ne wisa? Tarê bêjingê dibêje. Werbêja zeytûna jî gerek saxlemî çêbibe ha. Çawa saxlemî? Ez awa dikim awa pêş dû şûn dû. Ha erê. Awa bikin te deribe li têla dikeve te deribe. Ew genim wisa dikin. Ey işte zeytûna wernakin. Zeytûn paş û pêş dibin. Paş û pêş ji bo ne deribe. Çikû dideribe wê gavê. Ev jî taybet ji dara gûzê tê çêkirin. Ez bawer dikim ev jî ê gûzê ye çimkî gûz saxlem e. Ê tuyê jî saxlem dibe. Lê bêtir meriv dikare bêje ê gûzê çêtir e van darkan ji ber ku zêde emir bikin. Tabî ev îşê ku niha ez dikim ev divê ew ê hebin yanî mişagê meriv hebin xebatkar zêde bi ji bo ku van tiştan vêkirin lê wisa yê me ji ber ku em bi boneya bernameyê hatine wisan Nimûneyî be jî kesên ku mesela ew ê bin serwext bi dişikandina ew ê de dikare sê çar heb bi hev re jî wisan ew ê bike pratîka wî jî însanê ku teknîka wî baş bizanibin wisa pratîkî kare bike lê ê min ev lome ji min nabe çunkî ez ji vê çandê re zêde ew ê ninim ez xerîb im ji vê çandê re. Ji bo wê jî dibe ji heq baş neyê me der jî. Wanê reş wexta tam şîrîn dibe. Erê. Wexta şîrîn dibe misal millet Vana zêdetir ev ê gel be ser dev alî diyar in. Wala piya nîne gele ji wir dibe wexta millet dixwaze em di ji wan birê min ji wan bişîne. Em disive dike hebek misal tê de hebe ya yeka reş tê de hebe gemarek nav de hebe em dineqîn temîz dikin xwê dikin. Û deviyan digirin û wan dişînin. Erê. Temaşevanê me niha me temaşe dikin belkî dilê wan jî bixwaze buhayayî çiqasa ye ew ê ye ji me re bêje. Xwedê zîtînê xalî û çek bi du milyara ye. Erê. Û kutana wî ayrî ye, şînîkirina wî wan ayrî ye. Ê hebî ana olçek ê 25 kîlo bi du milyara ye. Erê. Û wexta dikutin jî ekstra îşe heqê kutanê û heqê metereyê wana jî ayrî dikeve ser. Debara we dibe yanî? He? Debara we ji xwe dibe. Erê min dibe ji xwe. Baş e debara we bibe wekî din kesê ku bikire ew jî li gor ji xwe mîndera xwe yan jî şeltika xwe niga xwe dirêj dike ne wisa? Her kes gora xwe erê çer dike. Heta em karibin em ji milet re em dibê yanî misal Bira îşê milet bimeşem. Erê. Kesî Ama bêtir ev ku dine fabrîqeyan fabrîqe bêtir belkî ji we zêdetir jî kar dikin wisa. Fabrîqe nav xwe dem nadin fabrîqe. Wina yanî yê ku yê ku bidin. Ê didinê her gelek çawa wan nadî. Yanî xwediyê zeytûnê bi qasî wan jî kar nake yanî. Na. Ne wisa? Di her çandiniyê de ev tişt heye ji xwe. Ya hinek gelek heyî jî misal berzan dikirin gelek jî zêde kar dikin. Ama ê didin kamyona. Zê kamyon mamyona wan kamyon tê gelek jî kar dikin. Ji xwe li vir rêgeha kamyonan e jî nisa. Kamyon tê kir didin ê hebî gişî didin kamyona. Kamyona tî vê de bi 23 milyona wan dikirin. Dar şêrîn dikin, dikutin şêrîn dikin. Fiyetek zêde je didin. Îca em ê ana viya çawa bikin? Em ê avayî biguherînin. Vaya avayî bê guherandin. Erê. Şêrîn bibe. Û je dîstê kevin me tera û je hazir dibe sûrav ku bibe. Û mî je ji min re. Wê dî hazir dibe. Baş e. Hazir dibe. Baş e. Ava wî jî dikeve ke na? Na min jî ava viya bigarin. Wisa dikî? Na min ava viya bigarin. Ew jî avek dijî bigarin. Erê yani em viya em viya wisa dike qondos. Erê erê em ê hûnî bikin. Tamam. O şêrîn bikin. Temîz bikin bişînin. Va vê avê tenê şîrîn nabe. Suya avan pê te giş dikin. Yani vê ava wî jî dikeve kê îsa? Na na. Gere av nekeve. Av nekeve erê. Bi vê rêbazê yani. Erê. Ya heyrana îmana xwe bimezmeze çima av. Ev ha. Ne wisa? Ha ji te re. Teknîk ev e ne wisa? Erê çê ji her karî. Tê bikeve erdê ama sürmeze neke yani. Em da bina navê. Gere meriv zêde ew ê neke ji wî ner jî. Niha jî em hatin gel dayikek. Dayika min merheba ji te re. Merheba, Navê te bi xêr? Mekiye. Dayika Mekiye, niha ez dixwazim hinkî derbarê kar û barê ku niha tu dikî tu ji me re behs bikî. Hem karê xwe bike û hem jî ji me re behs bike. Em zeytûnê xwe em diçinin, em dikutin. Erê. Em dixin bîdona, şêrîn dikin. Sê re carkê avayê em degiş dikin. Bis em ev biki ser ev. Ev qondo bîdoyên ku te tije kiriye, ava wî tu çend caran degiş dikî? Çar car, çar pênc caran em avayan degiş dikin. Ji bo tehliya wî. Ji bo tehliya wî here. Erê. Paşê em îja sûrafka xwe çêdikinê xwê. Em sûrafka xwe çêdikinê berase devê wan digirin. Îja ji bo hinek ji bo xera ne bi zeytûn em dixin vanê biçûçik. Erê. Erê. Car bi car wextê diqede em dîsa vana derdixin em şêrîn dikin em dixwin. Teze teze ye. Heta niha jî me hîna dixwar xera nabe ha. Pekî ev tedî dibi fabrîqe filan jî ew ê dikin. Win bi win bi destan û zeyt çê dikin? Na min çê nekiriye. Ama ê berê çê dikirinê. Ê berê. Berê zeytûnê xwe radixistin. Zeytûn hebkê eş dibûn. Dibir dengê. Denga Erê erê wekî arezan wekî arezan. Dibir dengê dikutan tanîn malê ja sîtir didan ser av dikelan zeyt wa zeytûnê kutayê dikirin kîsa ewanî mehserê. Ewanî digatanî ser mehserê av berra ser da ava kelanî berra ser da pê lê dikirinê wek tirî. Dieciqandin av didan satir didan ber berra sîtirê dida. Ew zeyta bi ser avê diket kevça ew zeyta ser digirtin. Pekî li gor te ew zeytê ku wê gavê hat dihat çêkirin û niha di fabrîqeyan de ferqa wî. Wa daha wa hem organîk daha saxliqlî. Ew bêtir baş bû ne wisa? Erê. Ka niha tu vana dikî teştê pişt re te çawa dikî? Pişt ez ê dîsa têximê. Dîsa tê têxî avekî temiz bikî ser. Ez ê avekî têkim ser. Erê. Erê. Êca navê viya çi ye vê zeytûneke tam? Va zeytûnê xirxalî. Vana xirxalî ne. Ez bawer dikim li Dêrkê herî zêde xirxalî tê bikaranîn. Xirxalî. Navdar e. Birincî zeytûn xirxalî. Erê. Kiçî gulekî, zoncik ez jî heqo nav. Gulekî, gulekî zoncik mêweyî jî hene ne wisa? Mêweyî jî hene, gulekî hene. Gulekî heye, xursêkî heye, mawî heye. Ava jî ê gulekî ye. Ava jî gulekî ye. Ê gulekî bêtir girin. Bêtir hebkî girin. Erê. Evana ji xwe gava li bêjingê dixil elegê. Erê bêjingê dixil. Ê xişn ê xişn hûr ji hev derdikeve. Xirxalî herî hûr in wisa. Erê em dîsa li bêjinkê dixin. Erê. Ê hûrî wî jî dibin davê nav ê zeytê. Erê. Tabî di nav baxçeyên xabê de dema meriv digere mimkun e meriv rastî gelek mêweyan bê. Wekî li vir fîşne heye, sêv heye, dîsa li vir lîmon heye. Lîmon kî yek ji fêkiyên ku avhewaya germ be wê derê tê çandin. Bi taybet li aliyê Behra Spî, li alî Çiqûrovayê filan zêdetir çandiniya lîmonê tê kirin. Tabî li Xabê jî lîmon tê çandin. Bifikire ev dara lîmonê ye hê di asta keskî de ye, şînî de ye. Ê zer bibe piştre. Li vê derê jî dîsa xûx, biyok, mişmiş, Her wiha giryas bi vî rengî jî dar hene di navê de. Ê tabî dema meriv behsa dêrikê bike, behsa xabê bike, baxçeyên xabê bike wisan rengên cuda pirrengîtî jî tê aqil. Ji ber wî jî lazim e em di nav baxçeyên xabê de balê bikişînin ser her dara nava baxçeyan. Ji ber wî jî em behsa van darên fêkiyên li vê derê jî dikin. Devê boxçika birînên nedirûtî ji berqefê kîjan çiyayî re vekim? Reşêşkên baranekî henûn di bin çavdêriya Bareşekî de wê çawa porê stêrkan li ber neynika dilê te yê dilerizî bişikîne? Ne bêhna gulên te em parastin ji tofanan birçî û ne striyên te çêriyên li paniya lingê xayîn û neyaran dêrika min. Navê zarokên bîranîn û xeyalên wan kuştî li stûyê kîjan qedera bêqidoş bi dar vekim? Karwanên hesretan yên di rê de nemane li binê siya kîjan dara zeytûnê rawestînim? Henaseya te ji nava pêlên kîjan bayî bikişînim dil û cergên xwe? Reştariya kîjan xewnê bi tenikbaya tûrcelê paqij bikim ji rûyê te? Û sînema Amûdê Dêrika min. Dengê nalînên lerzok li ser çonga çend bajarên şewitî bilorînim. Ez ê bi kîjan rûyî serpêhatiyên te radestî kevok û bazê tûrcelê bikim Dêrika min. Ji bo helbestên birîndar min hinek hubir deng kiribû ji Qedrî Can ê ku mîr bi hesreta te. Her xatirxwestineke bêveger, hêviyeke sêwî û çavekî nedawî li ber devê şûrekî zengarî û ko dihîşt Dêrika min. Helbest aydê birêz Sabrî Vural bûn. Bi van hestan em hatin dawiya bernameya jîngehê. Em ê hewl bidin hefteya bê li jîngehekî din û bi mijarekî din dîsa derkevin pêşberî wê. Hetanî wê demê hayî ji xwe bin. Silav û rêz.